Mişkilê esasî ne dîn e. Mişkilê esasî çi ye? Mişkilê esasî dilî me ye. Mişkilê esasî dilî me ê kevin nikonê alem bêlê û mutî bê şorê Xwedê re. Yanî dilî me nikonê xadi bê ji gotinê Xwedê re. Me îhtîramî me îhtîramî em gî zanin, em giştik zanin û berê jî berî em Mesîh nas kim min rind zanî vir Di meşe em vir bikin? No, bes me vir dikir. Di meşe em gunehê bikin? No, bes me gunehe dikir. Di meşe em ser hev di deyn kin? No, bes me ser hev di deyn dikir. Di meşe em ji pero hez kin ji Xwedê pirtin? No, bes me we dikir. Di meşe em çavekî ne rind cîrînê xwe bidin? No, bes me we dikir. Û di meşe û di meşe no, bes me we dikir. Manê çi? Mişkile tişt ji min û te me kintir e. Mişkile bi sebebê gunehiyê dilê me bû kevir. Em nikarin bi quwetê xwe vê tişt bikin. Piştî çiqas sal herb hat Sûriyê, herb hat Heleb, 2002, 2003, orta Xwedê me cal vekir, Încîl were Efrîn û me di Încîl de dî, ayetê 26 dibêje, Ve a'tîkum qelben cedîden ve ec'al ruhen cedîden, Ez ê dilek ecer bi we dim, dilekî pak û rihekî yana pak û ez soz didim we, enza qelb el hecer mîn lehmîkum ve a'tîkum, Wow! Yanî dilî me Kevir bû berî em Mesîh nas kin. Ez dixwazim ez bibêm te re. Hel maqûl, hel maqûl bû keza sol ti ser Mesîh dibîsê û hîn dilê te vê kevir e? Entom heykel, wîn heykel in ji rihê pîroz re. Min tiştek ji xwe pirs dikir. Min digot heger ki kesek mu'min, kesek heyatê xwe teslîm Mesîh kiriye û rihê pîroz di hindir gêndî de heye. Maqûl mu'min û rihê pîroz di hindir gêndi de û mu'min hişk bê? Tu zanî hişk bê tu hişk bê? Hişk bê di teserrufetê te de, tu hişk bê di deynkirinê te de, tu hişk bê di teamuletê te de. Heger kesek bi heqê te şoş kir, milo ez ê berê bim û te rû bîrê ê berê kir. Te bîrê rûyê berê kiriye. Ê berê çûyî Mesîh vê dil çe kir. No meşe em bîrê rûyê berê bikin. Çiqo car Kitaba Muqedes dibêje gerek mu'min çi bê? Mu'min letîf bê. Mutewadi bê, mu'min te vê re bidê û bistînî. Ê min oqlî min honokî ye, tu min nos nokê. Min te nos nedikir berê. Bes wextê Mesîh dil ê ecer do te, no meşê tu wek dilê kevin tu teserruf kê. Çiqo xweş e em ke mu'min, em bawermend wextê em tên hono rûyê Ehedê, em tên hono pişê şûrê Xwedê rû didin. Kîtab Muqedes bi ma re ye. Em tên em dibêjin ya Xudan vê heftê em boş in. Em vê heftê boş in. Em hatine manê em çi bikin? Em hatine manê em ji te bibin. Manê kî cox em bidin di hundir heftê de. Em em hûr û nehatine bidin. Em hûr û hatine ji te bibin. Manê xêr e. Manê teamulê me bi xokê me re, bi rokî me re, teamulê me bi kinîsê re em konibin çi? Em konibin bidin. Heba heger gi me nebir em nikonin bidin. Heger gi me nebir em nikonin bidin. Eger gi ne karê rihê pîroz, ew gi ne gotinê Mesîh ji me der tê, gerek em xwe fehs kin ez ji ku derê dibim. Û heger gi vê ji me der natê, gi vê ê Karê Mesîh û teserûfetê Mesîh ji me dernotê gerek em çi bikin? Gerek em xwe fehs kin. Mena te îş ne bes ez werim kinîsê. Îş e ber lingê Xwedê rûne bim ber min bielmîne. Li ber min bielmîne. Di Mezmûr 25 de Dawûd dibêje Ellimnî. Heftê çûnî min ev ser vê mezmûr deng kir. Ellimnî, derribnî. Ez muhtac im tu li ber min bielmînî. Ez muhtac im tu min biderbînî. Heger ge tu pê de hesê teserûfetê te hişk e, ez nikarim te bixeyrînim û ne tu konê min bixeyrînî. Kesek konê te bixeyrîne. Mesîh konê te bixeyrîne. Em kesek ji me nikarin ê din bixeyrînin.